Dema we xweş be, em hinekî behsa dîwarê şermê, dîwarê di navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê de bikin. Niha serekranê hûn dibînin. Ew çi dîwar e? Em behsa wê dîwarê bikin. Kê lê dike, ji bo çi lê dike, li ku derê lê dike, kengî dest pê kirine, armanca wê çi ye? Em hinek behsa wî dîwarî bikin ku ez jê re dibêjim dîwarê şermê. Û piştre jî em hinekî behsa xalên cuda cuda yên Rojava û Başûr bikin. Em çend xalan bibêjin, bidin ber hev, rewşa Rojava û rewşa Başûr. Hûn biryarê bidin. Kîjan di kîjan astê de ye, rewş çi ye, hûn biryarê bidin. Lê pêşî em behsa wî dîwarî bikin, dîwarê şermê. Ew dîwar weke hûn dizanin Kurdistan Pêşî sala 1639 an de di navbera Sefevî û Osmaniyan de bi peymanekê hate parçekirin ku li bajarê Qesrişirîna girêdayê Kirmaşanê ew peyman hate morkirin. Wekî Peymana Qesrişirînê tê binavkirin. Kurdistan bibû du parçe di navbera Osmanî û Sefeviya de. Di sedsala bîstan de dema netewe-dewlet hatine sazkirin, dema împeratorî hilweşiyan ê bi pêşengiya Fransa û Îngilistanê Rojhilata Navî hate parçe parçe kirin li gorî berjewendiyê xwe her kesek kirine mîr û kizîr û wezîr û serokdewlet û her yekê parçe parçe danê li gorî berjewendiyê xwe cihê ku nakokî ji hebûn hêlan ku ji bo berjewendiyê xwe yê sedsalî bixwin û berdine şer. Vê çaxê bi peymana Sykes Picot ku yek Îngilîz bû yek jî Fransî bû du kes bûn rûniştin ser nexşeyê bi xetekê kişandin gotin ew min re ew ji te re. Kurdistan ji bi wî awayî êdî parçe parçe bû. Piştî peymana Lozanê jî êdî bi fermî bû çar parçe. Ew peymana Lozanê bû ku Kurdistan pê re bû çar parçe û sînorê sext de yên dagirkeran danîna di navbera Kurdistanê de heta niha temam. Îja ev demek e ku sîstemê dagirker hildibeşin, Rojhilata Navîn tê dîzaynkirin, Rojhilata Navîn careke din ji nû ve tê sazkirin, dagirker hildibeşin, wa rejîma Esed çû, rejîma Seddam çû û Îran ditirse wê îro here sibê here, Tirkiye ditirse wê kengê dora Tirkiyê bê û diheje. Di serdemeke wisa de Ku êdî Kurd dikarin derfeteke zêrîn keke destê wan, dikarin welatê xwe, statuya xwe bi dest bixin, bibine yek, tifaqa xwe çêkin, sînoran bê wate bikin, sînorê di navbera xwe de rakin. Lê rabûne li ser sînorê Rojava sînorê bi dîwaran lê dikin. Ew dîwarê ku niha hûn ser ekranê dibînin, berê rejîma Iraqê xwest di navbera Şengalê hetanî Dewam bike hetanî Rabîayê Tilkoçerê di navbera Rojava û Şengalê de xwest vî dîwarê lê bike lê hem berxwedan çêbû hem jî nekarî. Têk çû dîwar ma sekinî. Niha Barzanê rabûye, Rêveberiya Barzanê rabûye wî dîwarî dewam dike. Bifikirin dîwarekî ku di navbera Şengalê heta tê Zaxoyê Dihokê di navbera Rojava û Başûr de yekcarî ji hev qut bike. Sê metre bilind. PDK'ê di navbera Rojava û Başûrê Kurdistanê de dest bi çêkirina dîwaran kiriye. PDK'ê dest bi lêkirina dîwarên sê metre bilind û 75 santîmetre stûr kiriye û bi vê yekê jî Rojava dorpêç dike. Sê metre bilind 75 santîmetr nêzî metreyekê ji pan. Bifikirin. Dîwarê ku hûn rûdinê malê bifikirin, mala hûn rûniştine ji wî bilindtir û pan bifikirin nêzî metrekê 75 santîmetre ye. Bi betonê. Dîwarekê di navbera du beşên Kurdistanê de çêdikî. Dîwarê Ku dîwarê şermê ye mirov bibêje. Dagirker radibin Kurdistanê parçe dikin, tu ji radibî ser sînorê ku wan ji te re ferz kiriye, te re daniye, tu dîwarekî lê dikî, dîwarekî ewqas bilind bi betonê ji bo kes nikaribe derbas be. Sebeb, armanc çi ye? Barzanî, tu çi dixwazî ya rastî tu dixwazî bi wê dîwarî çi bikî? Bifikirin, di navbera Rojava û Başûr de dîwarek tê lêkirin, sê mêtreya bilind, 75 santîmetreya pan. Îja hinek bêexlaq, hinek xwenezan, hinek kesên ku hestîkoj in, hin kesên ku dewlet wan bi kar tîne, ji bo ku Dijayetiya Tevgera Azadiya Kurdistanê bikin. Ji bo ku rastiya binixumin, rabûne jê re pîne dikin. Çi dibêjin? Dibêjin na Iraq vê yekê çêdike. Sînorên mihafizên sînoran e. Mihafizên sînorên yê Iraqê ne vê vî dîwarî çêdikin. Baş e em bipirsin. Erê em bijin Iraq çêdike erê. Tamam Iraq çêdike. Gelo ev sînorên mihafizên sînora kê ne? Ji ku hatine? Ji ezmana hatin. Wekî ku em dizanin ew hemû endamên PDK'ê ne ku cilên Iraqê lê kirine, meaşê Iraqê digirin, ji Iraqê digirin û derê bi navê Iraqê tev digerin. Ne wisa ye. Dema carekî êriş çêdibe em bibêjin berxwedanek çêbe li dijî wan wê çaxê. Eger ew mihafizên Iraqê bêne kuştin, vê çaxê heqê kese tune here we bibêje şerwana êrişî pêşmergeyan kir û derewa bike. Wekî hûn dizanin eynî derewê wisa hebûn berê. Eger sînorê mihafizên sînorê ege Iraq e, eger Iraq e ne wisa. Vê çaxê hûn nikarin bibêjin êrişî pêşmergeya dike. Lê no eger rastî ne pêşmerge ye, ne endamê PDK'ê ne Iraq e, vê çaxê em vê bipirsin. Di serdemekî de ku dagirkerên Kurdistanê hildiweşin, Îsraîl hespê xwe dibazîne li Rojhilata Navîn kî dixwaze lê dide. Dagirker yek bi yek têk diçin. Kurdistan hêdî hêdî bêhnekê nefesekê distîne. Di serdemeke wisa de dagirkereke bi navê Iraqê bi çi hed û hesabê, bi çi cesaretê radibe tê na Herêma Kurdistanê re ser Barzanî re derbas dibe tê diçe Dihokê li ser sinûrê Rojava sinûra lê dike. Iraqeke wisa bi çi hedî bi çi cesaretê tê û bi çi behaneyê tê vê yekê dike. Erê eger dike bi çaxê Barzanî çi îşî dike vê derê? Rola Barzanî çi ye çi ye? Meaş nikare bide. Sinora naparêze. Iraq derbas dibe sinor dara dadinê dibire deng nake. Tirkiye tê dara dibire deng nake. Tên dîwara lê dikin deng nake. Tên Şengalê dagir dikin deng nake. Tên keç û jinên Kurd direwînin deng nake. Barzanî tu wê çaxê çi îşî dikî? Tu çi dikî tu çi dikî? Tu tenê rabûyî û dizî û talanê bikî? Wisa ma rêveberî, rêveberî ew e ku tu bi wî awayî rêveberiyê bikî. No, eger tu wisa ne tu behsa serxwebûna Kurdistanê dikî, kerem ke biparêze sînorên Kurdistanê. Kerem ke nehêle dagirker bên dîwara lê bikin. Kerem ke nehêle tê wisa biparêze. Binêre Tirkiye, Tirkiye Dihokê talan, talan dike. Ka em nebêjin bila televîzyona Başûr bêje. Tirkiye dîsa li Amêdiyê li Dihokê bi kîlometreyan çûye nava Behdînanê, nava Dihokê darên Dihokê dibire. Darên ku bi temen in, yên fêkî ne, yên bi emr in dibire û dibe ber çavê te. Tu çi dikî? Kerem ke. Demê zêdetir ji deh rojan e dubare supayê Tirkiye dest bi birîna dar û barên devera wan kiriye û her çi dareke bi emr bitiya jiyê wê gelek bitiya bi temen bit. Ew dibirin û digel xwe dibin. Bi gotina wî welatiyê nahiya Şêladizê ew darên têne birîn hemî darên bi emr in û bi berhem in. Ev dîmenê belav jî bîn ev ew dîmene yên belav bîn sebaret siwan dara çawa dar kom kirîne bi rêz nav Trekteran da ew yedî bo xwe. Heta nûke jî ne hikûmeta Herêma Kurdistanê ne layenên peywendîdar û şolejê neşiyane çaresereke evî babetî bikin û Tirkiye jî her berdewam e ji talankirina evî sinûrê ku dagîrkirî yên van deveran. Gorî rêkxirawa CPT ya Emerîkî Ew dibêjin supayê Tirkiya bi kûratiya 38 kîlometran yê hatiye nav sînorê parêzgeha Dihokê de û her cihekî hatiye tê de xaleke serbazî yên xalên eskeriyên xwe yê tê de danayî ya cêgir kirî û navbera her 150 metra de xaleke serbazî ya eskerî ya danayî. We dît ne? Baş e, Barzanî tu naparêzî ka ew li ku ne ew Iraqa ku tu dibêjî dîwara lê dike hûn dibêjin Iraq dîwara lê dike ew bêexlaqên ku di medyaya civakî de du kes ji bo ku temaşe bikin ser youtubê du qurûşa qazanc bikin rabûna derewa dikin û her çi bê ber devê wan dibêjin. Ja bûne rojnamewan ser serê Kurda. Bêexlaqî ye û bêexlaqî dema tu rabî vê talanê biparêzî. Kerem ke pîne bike, kerem ke. Kerem ke bêje no ev jî mihafizên sînor in, ev jî Iraq e. Kerem ke wa Tirkiye dibe talan dike ber çavê te. Ê Barzanî, tu nikarî pêşiya Iraqê bigirî dîwara navbera Rojava de lê dike. Tu nikarî pêşiya Tirkiyê bigirî dara dibire. Tu nikarî pêşiya Heşdê Şe'bê bigirî Kerkûkê dagîr dike. Tu çi dikî? Tu yê çi îşî bikî? Tu çi dikî? Çi? Rola te çi ye? Te sê sala parlamento kilîd kiriye parlamento nine. Parlamenter miaş digirin, yek li Amerîkayê ye, yek li Almanyayê ye, yek nizanim li ku derê ye, yek li Bexdayê ye, yek li Qeterê ye, yek li Dubayê ye. Li ser pişta Kurdan, li ser vê siqûtê gel miaş digirin, kêfê dikin. Te ji parlamento kilît kiriye. Ji bo çi? Sê sala ji parlamento tune ye. Hikûmet qursana edema wê xilas bûye. Ka hikûmet? Ji bo çi hûn nikarin hikûmetekê çêkin? Hûn çi dikin wê derê? Miaş tu nikarî bidî. Parlamentoyê tu venakî. Sinûra tu nikarî biparêzî. Gumrikê tu didî Iraqê. Dahatûya navxweyî didî Iraqê. Te petrol da Iraqê. Te te çi dikî? Rola te çi ye rastî? Ka em hinekî behsa me got em çend xalên Rojava û Başûr bêjin. Lê binêrin Barzanî behsa serxwebûna Kurdistanê dike ne wisa. Ji xwe serxwebûn ji xwe referandomeke formalîte bû, derew bû, bi eqlê Tirkiyê çêbû. Ji bo çi? Kesê meraq dikin bila kerem kin. Ez lînkê dame jêrê vîdeoyê bila lê temaşe bikin. Lînka ku bi belgeyan me nîşan dabû çawa Tirkiyê ew aqil da Barzanî û çawa bû qurban ku 151 axa Başûr here. Bi belgeya me nîşan daye hûn dikarin lê temaşe bikin. Li ser kanala me ya YouTubeê heye. Îja tu behsa referandûmê dikî, ser serxwebûnê dikî. Kerem ke. Em binêrin Rojava an jî Başûr kîjan bi rastî serbixwe ye. Serbixwe, serxwebûn yanî çi? Serxwebûn yanî tu bê minet bî. Tu mineta kesî nekî. Tu bikarî xwe îdare bikî, tu bikarî gelê xwe biparêzî, tu bikarî debara wê bikî, tu mineta kesî nekî. Lê binêrin Başûr 33 sal e desthilatdar e, Rojava 12 13 sal e. Başûr roja destpêkê heta niha bi pêşengiya Amerîkayê û hêzên navdewletî û Neteweyê Yekbûyî li dijî Iraqê xalek danîn xala 36, gotin hûn nikarin li wê herêmê bifirin. Lê binêrin bi desteka dinyayê gotin hûn nikarin bifikirin balafirê Seddam qedexe kirin. Rojava her roj balafirên Tirkiyê êriş dikin. Şer heye. Li Başûr 33 sal e Kurd desthilatdar in ne wisa? Lê binêrin. Tê bîra min li Başûr pênc an şeş saet elektrîk hebû rojê li Kobanê 24 saeta elektrîk hebû, berq hebû yanî. Erê lê binêrin li Başûr 33 sala desthilatdar in petrola xwe difirotin 50 salî pêşkişta bûne Tirkiyê lê nikarin miaş bidine gel. Bi mehan miaşê pêşmerge miaşê milat tê birîn. Li Rojava yek rojê miaş nebirîne. Û her salê jî meaş du qat sê qat zêde dikin, 100% zam dikin, li başûr meaş dibirin, yê ku tune jî dibirin. Erê? Binêrin, bi li başûr her roj propagandayê dikin û bi alê, siyaseta alê dikin. Al, lê binêrin al bi siyasetê, siyaset bi alê nabe. Eger al be gelek alê Kurda çêbûne, serdema Medan bigre, Sasaniyan bigre, Kerîmxanê Zend bigre, heta tê ya Agiriyê bigre, ya ala Qazî Mihemed bigre, Kurdan gelek al kem kirine. Bi alan nabe, bi ala tê nikarî xwe rêve bibî, tu bi ser nakevî, tu nikarî welatan ava bikî. Bi slogana nabe, pêwîst e pratîk mamene. Lê bire tu alê radikî, Û di aliyê din jî hin hestî kojê te di medya civakî de radibin dibêjin aha li sînorên Rojava ala Sûriye rakirine. Hela li Parlamentoya Başûrê Kurdistanê ala Iraqê heye. Li her derê Başûrê Kurdistanê ala Iraqê heye. Va alê dadine ser dîwara dîwara di navbera Rojava de lê dikin ala Iraqê dadine. Tu wê nabînê tu radibûyî derewa dikî tu bi photoshopekê dîmenekê derdixî de dibêjî ala Sûriyê danîne. Ala Sûriyê danîbin jî hêjta serbixwe îlan nekir yek serxwebûn. Daniye daniye lê em nabêjin ala Iraqê bila tune be li Başûr. Me got behsa alê nakin. Siyaseta alê nekin. Eger besa be wê çaxê binêrin xwezê tenê ala Iraqê ba. Kela Hewlêrê binêrin. Kela Hewlêrê. Ala Tirkiye hemû kela Hewlêrê xemilandibe ala Tirkiyê. Lê binêrin erê. Rojava. Rojava lê birine. Ew dibêjin Kurdistan û Kurdistan sebqa Rojava deng nake. Lê pratîk 33 sala Başûr nekariye artêşeke hevbeş çêke. Pêşmergeyê YNKê cuda ne, pêşmergeyê PDKê cuda ne, pêşmergeyê Barzanê cuda ne, pêşmergeyê nizam Partî Sosyalîstiyê heme cuda ne, pêşmergeyê nizanim İslamiya cuda ne, yê Exwaniya cuda ne. Her yekê xwe re pêşmergeyek hene, her fermandeyek pêşmerge hene. Eşîra pêşmerge hene, hêzên çekdar hene. Eger tu nabînî lê birine, hêzên Barzanî çûne ser eşîra Herkî nekarîn tişkî bikin. Xurşîd Herkî li ber xwe da dît. Lê Rojava binêrin. Rojava 13 sal e di nava şer de Tirkiye lê dide, DAIŞ lê dide, çete lê didin, ambargo li ser e, Barzanî deriya ser de digire, dîwara lê dikin, dîwara dadinên. Rojava artêşeke hewbeş çêkiriye. Nêzî 200,000 leşkerê wê tevî polîs û asayîşê heye. Artêşeke yekgirtû, hewbeş û modern çêkirine ku hêviyê dide gel. Ne? Lê binêrin te dibêjî Başûrê Kurdistanê û serxweba û serxwebûn tu behsdikî te dîwara lê dikî navbera Rojava de. Lê heddê kesî nine rabe ser Rojava re derbas bibe di navbera Başûr de dîwara lê bike. Gelo Şam dikare bê di navbera Rojava de derbas be ambargoyê danê ser Başûr û dîwara lê bike? No. Lê birine te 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 li Başûr te dibêjî em diçine Sûriyê. Te dinivîsî diçe Sûriyê. Lê li Rojava binêre. Rojava behs nake lê pratîkê de dike. Çi dike? Dema Rojava tu derbasî Başûr dibî li ser tabelayan dinivîse hûn ber bi Başûr diçin. Em diçine Başûr. Ne, kerem kin, em nebêjin bila televîzyona wan bi xwe bêjin. Eger em bêjin belkî hûn dibêjin xweş dike. No, kerem ke. Bila televîzyona Barzanî bêje. Êdî nema tu ji Rojavayê Kurdistanê dema derdikevî berê xwe didî vî alî, tu li tabelayan Iraqê nabînî. Berê Iraq hebû, yanî berê te li Iraqê ye. Tu li Iraqê navê Iraqê rast nayê. Êdî li ser tabelayan, tabelên riyan Iraq tune ye, çi heye? Başûrê Kurdistanê heye. We dît, dema te ji Rojava derbasî Başûr dibî, ser tabelaya dibêje hûn diçine Başûr, hûn bi xêr hatine bi wî awayî. Lê ji Başûr dema te diçî dibêje hûn diçine Sûriyê. Em behsa wan ferqa dikin. Li Rojava lê binêre xizmetguzarî, xizmeta gel, av, berq, elektrîk yanî, tenduristî, derman, dixtor, xwendin ew ne hemû bê pere ne, mecanî ne. Heta astekî av û elektrîk heta astekî bê pere ne. Ji bo çi ji ber ku wezîfa te ye tu xizmeta gel bikî. Tu nikarî bikî minnet. Lê li Başûr tu hem elektrîkê nadiyî, tu hem radibî gel îşkence dikî hem pere zêde distînî û difiroşî gel. Lê binire li Başûr Ciyê ku em bibêjin qedîmî ne, taxên kevn in, taxên dîrokî ne, avê ser dibirin, berq tune, elektrîk tune, awa wan dibirin, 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 aliyê din jî reklama dikin. Gundê Almanya, nizam gundê çi ye, gundê nizam Swêdî, nizam çe çi, çê dikin, reklamê dikin. 24 saeta elektrîka me heye dibêjin. 24 saeta awa me heye dibêjin. Ji bo çi? Ji bo tu wan taxê kevn vala bikî, tu bêjî ew bi kêrî tişkî nayên, ku em herin xwe re Wê derê tişkî malkî bikirin. Diçe dar û nedarê xwe difiroşe, deyn dike. Diçe dibe endamê wan, li wan ji wan xanîkî dikire bi deyn û heta mirinê gere bişixule û pere bide wan. Gere bişixule û perê ew bide heta ew xanî bibe xaniyê wî û xaniyê kevn yê dîrokî ji dest wan çû. Siyaseteke wisa tu ser gel dikî, halbûkî av wezîfa te ye tu bidî gel. Av av xwezayî ye, tiştî xwezayî ye, mafê gel e, heqê gel e. Tu nikarî bifiroşî wan, tu nikarî bikî minnet. Lê bine li Rojava av, tenduristî, elektrîk, xwendin bê pere ye. Li Başûr hemû bi pere ye. Şirket çêkê bûn dermanê sexte difirotine gel. Rojava lê binêrin, roj bi roj xizmetê dike, avadan dike, ev ne roj bi roj diziyê dikin, talan dikin. Heta niha rojekê Rojava miaş dereng nemaye, li Başûr miaş nikarin bidin. Lê binêre, tu behsa slogana dikî, tu dijî Kurdistana serbixwe, serbixwe. Heta 2013 2014 jî Başûrê Kurdistanê wekî serbixwe bû. Nefta xwe difirot, petrola xwe difirot, pere dihat. Heta Kerkûkê destê pêşmergeya de bû hetanî sala 2017 an. Ne? Heta sala 2017 her der destê pêşmergeyan de bû. Xalên 140 û filan bê mane bûn. Rabûn çi kirin? Di bin navê serxwebûnê de bi aqilê Tirkiyê 151 axa Başûrê Kurdistanê dane Iraqê û rawîn. Di bin navê serxwebûnê de te nîvê Başûr da. Lê Rojava di bin navê biratiyê de, di bin navê demokrasiyê de hetanî Şedadê, Holê, Reqayê, Dêrazorê azad kiriye. Ferqê bibîne, bi slogana nabe, pratîk miham e. Yek dibêje Kurdistana serbixwe û difiroşe û direwe û palan dike û sînora lê dike û xelkê birsî dike. Yek dibêje biratiya gelan û demokrasî radibe Kurdistanê azad dike, sînorê Kurdistanê yê heyî mezintir dike. Û diparêze, sîstemeke demokratîk ava dike. Rêberine zêhniyet, milet, gel, demokrasî. Li Rojava hin kantona pênc zimanê fermî hene. Tevî kurdî, erebî, aşûrî kesî înkar nakin. Li Başûr tenê li Behedînanê çend sala bi Behdînî yên ji Şikakî yan ji Kurmancî çend sinif hene kilas. Li Helebçe şehîd. ku nîvê wê zêdetir hewramî ye, ku piraniya diz û gendelên cem Barzanî bi navê hewramî diziyê dikin, nizam Çîk hewramî û Hêmin hewramî û nizam Xweşnawa hewramî û Aştî hewramî û hemû hewramî tiştekî xizmat nakin. Ji bo Helebçê, li Helebçê hewramî qedexe ye. Yanî dibistanek tune ye. Hêlîna zaroka, hêlîna zaroka tune ye ku tu hewramî tê de bixwînî. Dibistanek li Tirkiyê, Tirkiyê ku dagirker e, zimanê kurdî înkar dike, qedexe dike, talan dike, dikuje, dîsa mecbûr maye li hin dibistana gotiye desta bijare, kurdî xwe re hilbijêre eger tu bixwazî. Li Başûr ji bo Helebçeyê wê jî nakin, nabêjin hilbijêre. Seddam binêrin Seddam dîktator bû, Helebçe qetliam kir. Bi hezaran kurd kuştin. 181 hezar kurd kuştin bi Enfalê. Seddam kurdî qedexe nedikir. Zanîngeha yekem ya Başûrê Kurdistanê Seddam çêkiribû. Zanîngeha Selaheddînê bû wê çaxê. Bifikirin. Seddam dagirker bû, diktator bû, kurdî qedexe nedikir. Te dibêjî ez kurd im, ez ê serxwebûna Kurdistanê çêkim, te li niharê li Helebçê bi kurdî bixwînin, bi hewramî bixwînin. Zarok hemû asîmîle bûn. Ew e serbixwe. Lê birina li Efrîna dagirkerî, Efrîn berê ku bî dagirkirin, li zanîngeha Efrînê beşa soranî hebû, yek soran li Efrînê tune ye. Zîhniyet, demokrasî ew e. Lê binêre hunergeha welat bi awayekî sembolîk behsa pêvajoyên ku jin tê de derbas bûne, di serdemên cuda cuda de dike, bi fîguran behs dike. Behsa zilma DAIŞ'ê dike. Lê birina dema DAIŞ'ê êriş dikirî, serê pêşmerge ve jê dikirî, jin talan dibirinî, bazara difirotinî. Ve dengê xwe nedikir, ey exwan, em nizanim çî, exwanî yê girêdayî Tirkiyê ku hûn radibin Başûrê Kurdistanê tevî hev dikin. Lê belê ne, em ser ekine binirin, dema jin azad dibin ji destê DAIŞ'ê têne rizgarkirin, wê çadira reş dawêjin. Biz bu yolu bekledik u çok şükür elhamdülillah kurtulduk genlerden. Bîcî Serok Apo. Li Îranê ji bo ku serê xwe girê nedaye çarşeva reş nedaye serê xwe Jîna Emînî qetil kirin keça Kurd. Ne ji bo porê wekilî bû, çadira reş, çarşeva reş, niqab nedabû serê xwe, kuştin ne wisa. Li Îranê lê bin jin vê niqabê qebûl nakin, dibêjin em çadirê naxwazin. Li dijî DAIŞ'ê dijîn em çadirê naxwazin. Rojhilat jî, Rojava jî lê binêre kes ranabe. Deng nake. Lê birine hemû ereb in li gelek herêmên Dêrazorê û Reqayê û nizam ku derî ne, şirîkê rêveberiyê ne. Yek ereb radibe dengê xwe dike, dibêje hûn çima vê niqabê dawêjin. Ey Barzanî, ey nizam kî, alê gerî Exwanul Mislimîn û nizanim zihniyeta DAIŞ'ê. Hûn ji ereba zêdetir misilman in gelo? Hûn bûne nobedarê deriyê cinetê. Hûn ê vê niqabê biparêzin. Hûn ê li çadira Îranê ferz bikin. Çadira vê ku danîne bi zorê serê Kurda kirine hûn ê ferz bikin. Lê birine Kurd rast e bûne misilman. Lê melayên Kurd li Rojhilat binêrin. Melayê Kurd ebayê Ereba li xwe nakin. Ebayê nizanim Îranê li xwe nakin. Pere miaş ji Îranê nastînin. Ji ber çi? Ji ber ku dema te miaş stat te bi gorî wî tevdigerî, tu miaş dixwî. Ew nava gel de ne li gorî gel mela ewê dikin. Lê bena melayên şoreşger hemû ji medreseyan derketin. Ji melayê Cizîrê bigre hetanî Cigerxwîn. Ji Nalî bigre hetanî nizanim Hejar û nizam kê. Hemû ji medreseyan derketin ne. Ey melayên sextekarê ku li başûr rûniştine miaş digirin û sextekariyê dikin û dîn difiroşin. Hûn ji bo çi ser navê dîn derewa dikin? Lê ber ne te ji erebekî zêdetir Quranê dizanî. Erebên Rojava dengê xwe nakin. Destek dikin heta piştgiriya hunergeha welat dikin. Hunergeha welat yek ji wan hunergehên ku herî zêde xizmeta çanda kurdî kiriye, tişt afirandine nêrîna her kesî guhertiye li ser hunerê. Hunera Başûr bûbû erebeska Tirkiyê, çav dida Tirkiyê. Diçû keça Îbrahîm dianî dikmek model nîşan dida. Rojava ev sînor hemû şikandin. Rojava bi lêrê nî got na modela rastî ew e, kurd ew in, çanda kurdî ew e, hunera kurdî ew e. Niha çûne li Zanîngeha Amrîkî ya Silêmaniyê konser dane, ew zêhniyeta DAIŞ'ê ku dema serê vî fermandarî jê dikirin, dema serê vî fermandarî jê dikirin, dema DAIŞ'ê serê wî dibirî, ey exwan te li ku bûyî? Te ji bo çi dengê xwe nedikir? Lê birine li Bakur jî dema Kobanê de êrişî Kobanê dikirin, eynî zêhniyet li Bakur jî êrişî çalakiyên Kurda dikirin, êrişî welatparêza dikirin. Rojava di şer de ye. lê artêşeke yekgirtî heye. Rojava di şer de ye lê meaş dide. Rojava di şer de ye lê sînorê berfirehtir in. Niha axa Rojava ya azadkirî binêrin çar qat ya Rojavaya niha di bin destê YPG Qesedê de azadkiriye çar qatî ji Libnanê meztir e. Du qat û nîv zêdetir ji Îsraîlê meztir e. Qatek û 25 a ji başûran dagirkirî niha ya başûra ku nêwî çûyî meztir e. Dema kesê dibêjin Apociya çi kir? Apociya lê binêrin jiyanek afirandine, Kurdê azad afirandine. Ji ji binê Rojava, Şengalê bigire, Sînonê bigire, kê rizgar kir, kê niha diparêze? Kê Rojava diparêze? Bakur binêrin, nêzî sed şaredarî qazanc dike, nêzî 70 80 parlamenterî derdixe, îradeyek derketiye, bi milyona însan dibêje ez Kurd im, li soqaqa dikare li ber xwe bide. Êdî ti kes nikare Kurda înkar bike. Zêhniyetek, gelek, neteweyek, miletek afirand, zindî kir, ji mirinê anî ber bi azadiyê we. Li Rojhilat hema wisa. Slogana Jin, Jiyan, Azadî ji ku hat? Kerem kin herin çapmeniya cîhanê bişopînin ka ji ku hatiye. Li vir ez ê lînka wê dema binî ka BBC çawa behs dike. Zêhniyeta ku zê hûn dibêjin jin jiyan azadî nizam çi ye bizanin ka dinya çawa behs dike. Jin jiyan azadî ka BBC'ê çi gotiye ez ê lînka wê dama jêrê wê vîdeoyê lê temaşe bikin. Yanî bi kurtî ev dîwarê ku niha di navbera Rojava û Başûr de tê lêkirin dîwarê şermê ye. Dîwar, xer dîwara hildiweşîne lê belê re li Almana dîwarê Berlînê hebû dîwarê şermê. Dîwar hilweşandin, Barzanî rabûye dîwara lê dike. Kurd dibêjin em ê sînora hilweşînin, sînora nas nakin. Ew ne rabûne dîwaran lê dikin navbera sînorê dagirkera de ku dagirkera li me ferz kirine. Ew dîwar dîwarê şermê ye kesê diparêze jî bêexlaq e. Ti kes mafê wî tune navbera Kurdistanê de dîwaran lê bike. Eger îro Rojava jî di navbera Başûr de dîwar lê bike, Başûr ambargoyê danê ser Başûr, em ê dîsa bêjin bêexlaqî ye, em ê dîsa bêjin ew eyb e, şerm e. Ti kes nikare di navbera Kurdistanê de dîwaran lê bike. Rêber Ocalan dibêje em hemû artêşa xwe bikine yek, em hêza xwe a dîplomasiyê bikine yek, em kongreya xwe çêkin, em bibine yek, tifaqa xwe çêkin. Birêz bi Leyla Zana û Barzanî bila bibine hevserok. Hûn ji bo çi qebûl nakin? Lê bine kesê ku wan naparêzin wan rastiya nabêjin dirûn e. Kesên ku ji bo tenê hûn lê temaşe bikin çend qurûşa qazanc kin, eynî miaşê wan û miaşê cerdewan e eynî tişt e. Cerdewan jî ji bo miaş radibin çekê radikin, tu jî ji bo çend qurûşa tu radibî derawa dikî, dirûtiyê dikî, tu dibêjî na Iraq çê dike yan Barzanî çê nake? Heyran Iraq çê dike bila Barzanî nehêle çê ke. Barzanî eger nikare sînorê Kurdistanê biparêze ji bo çi ye? Ji ber vê yekê ew kesên ku wan derewan berwacê dikin û diparêzin bêexlaqiyê dikin. Em hêvîdar in ku rêya rast bibînin, hêvîdar in ku tifaqa xwe çêkin û bi di wê rojhilata navîn de ku ji nû ve tê dizayînkirin Kurd bi hêzeke hevgirtî bikaribin statuya xwe, mafê xwe û hebûna xwe biparêzin û bi dest bixin. Ez dibêjim em zêde serê we neyşînim ez spasiya we dikim ku we li me temaşe kir. Bi hêviya rojên azad, jin, jiyan, azadî.